تەڤینا کۆکیên di navbera aliyên siyasîyên Rojavayê Kurdistanê de lêb awayekî giştî helwest û xwendina wan aliyan ji kontrolkirina bajarê Cerablûsê re ji aliyê hêzên serb opozisyona Sûrî ve û piştgiriya artêşa Tirkiyê nêzîkî hevin. کنترلکردنا جرابلسê yek ji encamê evrêkeftina sêkolî ê got nav ve rejîma Sûrî de û nav Tirkiyê de û nav Îranê çêbûye û her û her evanak digên hevdû serpirêk pirsgirêka Kurdî ji bo têkarin. Ev dîrokî ev aya ji ber wilo me tirsek wê neheye. Adî jî yani ne birayeta Umum Müttehidat ji ber wilo nerawayî ne ew jî û ne hêzê berî wana jî derbas bûne. Sekreterê yek ji wan partiyên gotnav rêveberiya Xweser de cih digirin dibîne got armanca operasyona Tirkiye li Cerablûsê têkbirina projeya federaliya bi navê Rojava Bakurê Sûriya ye. Armancî ji vê êrişê got projeya Kurdî federaliya Kurdî ber avêtî bikin nehêlin biçî serî. Ez dibêjim ev êrişa dawî wek pêlanekê ji aliyê dewleta Tirkiyê helwestek Kurdî û Kurdistanî jî jêr divê. Partiyên ji derveyî NKS û ji derveyî rêveberiya Xweser jî nerînên wan nêzîkî her du aliyên nav hatîne û sekreterê yek ji partiyên Hevbendiya Kurdî dibêje derbasbûna Tirkiye di nav axa Sûriyê de planeke li dijî hêviya Kurdan. Ji bo derbasbûna Tirkiye Cerablûs ew dixwaze vê projeha bixetmînê bisekinênê dixwaze derbekê lêxê her sê deverê Kurdî negihine hev ku armanca tevaiya Kurd û tevgera netewiya Kurd li Sûriyeya niştîmanî. Şopênerên rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê dipirsin heger sê welatên ji hev cuda wek Tirkiye, Îran û Sûriya li dijî berjewandiya Kurdan nakokiyên xwe dane alî û li hev kirine çima di beramber de aliyên Kurdî goxwîn û ziman û çarenivîsa wan yek e nakokiyên xwe ji bîr nakin û ji bo berjewandiya Kurdan li hev nakin û hêzeke siyasî serbazî hevbeş pêk nayînin.